Diheyama heştmehên borî de rejima Esed 11,000 bermîlên teqîner li dijî welatiyên Sûriyê bikar anîne. Tora Sûriya mafê mirovan ragihand ku wê belge kiriye ku balafirên rejima Esed di heştmehên borî de ji 20 Tişrîna yekem ya sala borî ta berbanga îro 21,173 firînên leşkerî li seranserî Sûriyê pêk anîne. Wan balafiran bomba û bermîlên teqîner bi ser sedên bajar û bajarok û gundên Sûriyê ji dêra Zorê ji aliyê Rojhilat ve ta çiyayên Laziqiyê ji aliyê Rojava ve û ji Idlibê ta Dereyê ji aliyê Başûr ve armanc kirine. Tora Sûriya mafê mirovan da zanîn ku balafirên rejîmê 11,324 bermîlên teqîner di heyama heştmehên borî de bikar anîne li seranserî Sûriyê. Her wiha 9,849 caran navçeyên Sûriyê bombebaran kirine. Di encama bombebarankirinê ji aliyê balafirên rejîmê ve her wiha bikar anîna bermîlên teqîner di heyama heştmehên borî de 3,602 welatiyên Sûrî jiyana xwe jî dest dane. Di nav wan de 831 zarok bûn. Her wiha 582 jin jî hebûn. Ji bilî ku 23,000 welatî birîndar bûne û bi dehên hezaran ji malên xwe derbeder bûne û gelek mal û milkên taybet û giştî wêran bûne.